مرنا عيسى مارقوس 15 پشتی نیورو دمجمێر ji 12 heta demjimêr sisiyan tarî ket ser seranserê welat û demjimêr di sisiyan de Îsa bi dengekî bilind qîriya Eloi Eloi lama sebextanî got bê wergerandin Xwedayê min te çima ez berdam Gava hin ji hên golwir bûn ew bihîstin gotin binerin ew gazî Elyas dike yek ji wan bi les çû û avgirek hilda bi sihekê tişikir bi çîtikê ve danî û dirêjî Îsa kir gofa xwe û got bihêlin em bibînin ka Elyas wê bêgo wî bînê xwarê yanî wî xacê xilas kî Îsa bi dengekî bilind qîriya û rihê xwe da hingî perda perestgehê ji serî heta binî çirniya û bû di parça sersedê got li pêşberî Îsa rawesta bû gava dît got Îsa çawa rihê xwe da got bi rastî jî ew mirov kurê Xwedê bû jinên goşdûr ve li vê yekê temaşe dikirin hebûn Meryema Mejdelînî Meryema diya Yûsês û Aqûb ciwan û her wiha Selamo jî di nav wan de hebûn dema got Îsa li celîlê bû li pey wî diçûn û jê re xizmet dikirin ji wan pê ve gelek jinên dîn jî li wir hebûn got bi Îsa re hatibûn Urşelîmê Toka pîroz Encîl Silav û rêz xweşxwebrayên hêja